Filmê Rêya Dûr hatî ji bi êşekê ne yanî komedî bi xwe bes hatî ji êşekê. Êşa bi xwe ev êşê hundirê filmê Rêya Dûr jî êşekê rastî bû. Çîrokê lê hundirê filmê Rêya Dûr bi mer jî qewimîn. Yanî tiştê ê rastî bi mer çêbûyî me kirî film. Derhênertiya filmê Rêya Dûr hişkirinak bû bi kêf bû. Him leno ez min nexwestiye no ez binarim ino ka ez derhênerê vê filmê han. Ez û çend hebê hevalê me em bi hevdu re gişt me derhênertiya vê filmê han. Her hevalek me bû lîstikvan bû, sînarîst bû, ê laytê bû digot mesela tiştên hin leqten baştir be, çîkek baştir be em karin cê bixeyrîn mesela em karin vê de rihekê din bidin lîstikvan. Me li wan guhdar kirî me kirî mesela. Ji te bêjim yanî fîlmê Riyador bi xwe bêtir yanî fîlmekî hevaltî me nehesiyan em em li hundirê sêtek bû em nehesiyan li hundirê çîkek bû pevçûn gelek çêbû ava êşê jê tinê bes ino çi ji te bêjim ino fîlmekî ino em giş razî ne. Hevalê me ê bi me re bû lîstikvan bi kî ê ekîbê ê staff bû ekîbê me yê ê yanî layt bi deng bi kî bi Hemû gapê pere hatin. Yanî giş dixwazin û em dixwazin vê fîlmê han dema bikin heya dawê. Zehmetî gelek ji me re bû zehmet wê bû. Xistan fê vê wextê han no em xort in û ê me re bû jî her yek xwediyê karek, her yek xwediyê malbatek û dixwaze fîlmek jî çêkirî kêfa wî ji sînema dixwaze tiştek ava bike û bê pere. Ew Bê bê musteqbel a bi xwe ez ji te re bêjim ino em piştî vê fîlmê ha me xelas kir ka em ê çi bikin? Ka gelo wê em karin fîlmekî din çêkin ya em ê bisekin? Ka gelo ê bi me re bû wê vegerin mala xwe ya na? Qismek jê ji me re bû meselen mamoste Aryana ji Tel Abyad, hevalek me bû ji Efrînê, ez jî bi xwe ji Efrînê me. Gelek hevalên me meselen ne ji vê din, mamoste Dilyar ji Dirbêsiyê yanî em em nizanin meselen belkî sibe ez vegerim mala xwe. Ka wê grûbê me temam bi ya na wê em tiştek din karin derxînin ya na? Vê rengê han û wek min ji te re got yanî derhênertiyê fîlm bû nehesiya min ku min derhênertî kir yanî him bû kêf bû ji min re bû va ez dirim sêtê va em ê îro bisewirê va filan tiştê han tensîq hebû çîk hebû û meşakil gelek hebû. Ji roja ewil me dest pê kir fîlm 15 roj 16 roj fîlm me sewirandî di saet bû ji roja ewil me dest pê kir heya roja talî Yani nizam çi ya ew qeder wilo çê dike mesela mişkile hertim hertim derdikeve. Û ma em nesekinin heya dawî de.